Li Elmanyayê Rêxistina Civaka Kurdî ya Ewropî dest bi projeyeke lihevhatinê di navbera Kurdên Êzidî û Misilmanan de kir. Rêxistina ku hikûmeta wîlayeta North Rhine piştgiriya wê dike, doh li bajarê Kolnê yekemîn kombûn di vê derbarê de li dar xist û gelek kesayetî û aliyên Kurdên Êzidî û Misilman lê amade bûn. Ji bo ronîkirin û şîrovekirina bêhtir li dor vê projeyê niha parêzer Mehmûd Kalo Rêkxerê vê projeyê ji Kolnê bi riya Skype bi me re ye. Roj baş Mamoste Mehmûd, armanca we ji destpêkirina projeyeke wiha çi ye? Roj baş, gelek spas Mamoste Salih. Bi rastî dixwazî yanî civaka Kurdî wek her û civakên li rûyê dinyayê yanî aloziyên wek her civakakê heye, civakê civaka Kurdî jî aloziyên xwe hene. Çi car carna yanî aloziyên zaravî ne, car carna aloziyên olî ne, car caran aloziyên îdeolojî ne. Lê li va demên dawî em baş zanin hinekî hebekî mesela civaka olî, aloziyên olî di neqebên kurdên me misilman û kurdên êzîdî de di va çend salên dawî de bi rastî em dêrê bi zexmekî hinekî bilind derdikeve jor. Ji kesekî ne xerîb e yanî her tişt diyar e û zelal e. Em dinêrin êdî wê netîceyên ne baş ji civaka kurdî ji netîceyên aloziyên olî çê dibe ji ber wê ji ber her ji her kesî re zelal e. Armancê me ji vê meseleyê bi rastî me dest pê kir ji sê xalan de xalê yekê diyalog, Lêborîn lihevhatin. Wextê ku em zanin problemek di neqeba va va olan de çêbûye û her du jî ji netewekê ne, em baş zanin wê netîceyên ne baş wê derkevne. Ji ber wê em me dest pê kir ji va her sê xalan de ji ku em kanibin hinekî wek em Kurdish European Society yanî cuz parçakî biçûk yan jî mezin ji mesûliyeta çareseriyên va aloziyan li ser pişta me ye. Belê baş e mamoste Mehmûd em dizanin ku yanî Kurd li dirêjiya dûrekê de rastî zordariyê bûne bi giştî wekû netew lê pêkhateya Êzdî bêhtir rastî zordariyê bûye ji ber ku em bibêjin sedemên ayîniyên ku te behsa wê kirî. Di vê derbarê de Kurdên misilman dikarin çi bikin ji Kurdên Êzdî re? Em baş e. Bi rastî ji ber wê tu zanî yanî hedefa me yekemîn ku hinekî em kanibin kanibin yanî wek dibêjin bingehên jiyaneke hevbeş di welatekî de em kanibin yanî welew ku em kanibin yek ji sedî yan ji du ji sedî ku em kanibin bikin. Ê din bi rastî dixwazî ku birînên li biraderên Kurdên Êzîdî ketine birîn birîna her kesî birîna Kurdan bi tevayî de yanî. Lê bi ku em werin bi rastî bi alîkî bi mejî bifikirin, em ev mesûliyete mesûliyeta misilmanan bi tevayî de ne bi tenê kurdên misilman bi tenê ye lê bes wek dibêjin kurdên misilmana kurdên misilman taybetmendiyaka wana heye yanî hinekî mesûlî li ser wan bêhtir dikeve ji misilmanên din yan misilmanên ereb yan tirk yan xeyrî wana. Ji ber ku em bi hevdu re em Kurdên Misilman û Kurdên Êzîdî di welatekî de dijîn û yanî karesetên mezin li dijî Kurdên Êzîdî bûne bi navê Misilmanan. Tevî ku em navên Misilmanan kirîn lê bi navên hinek grûpên Misilmanan bûne ji ber wê taybetmendiya ki heye dibe Kurdên Misilman hinekî bêhtir gavan bavêjin ku hinekî kanibin va aloziyan hane ku li civakê Peyda bûyî li va salên dawî û li va dilsarên çêbûyî hinekî em kanibin rakin. Ji ber wê ez dibêjim nêrîna me wek Kurdish European Society dibê Kurdên Misilman bi çi rêxistinên wan e, bi çi partiyên wan e, bi çi zaniya û nivîskar û romanvanên wan e dibê hebekê gavekê bêhtir kanibin bavêjin ji ber ê ku birîn birînên mezin birînên li ser Kurdên Êzîdî bûye tevî em na em em pir bawer in em baş bawer in Ku Kurdên Misilman belkî car caran ketin bine şaşan lê bi rengekî giştî bi rengekî fermî ti şaşî nekirine. Na duh ji di semînarê de jî hat bêlîkirin ji aliyên Kurdên me Êzîdî de ku tiştên Kurdên li Başûr li li amadekariya wan alîkariya wan ji Kurdên Êzîdî re em qet ji jiyana xwe de ji bîr nakin yanî. Belê baş e mamoste Mehmûd yanî. Kesên beşdar wena doh kombûneyekê dest pê kir. Ez bawer im hûn ê demekê dirêj bikim. Eger ez ne şaş bim hûn ê nêzîkî salekê vê projeyê dirêj bikin. Hûn ê gelek kesayetî û aliyê din jî vexwendî van em bibêjin vê diyaloga han bikin. Di kombûna doh de kî aliyên em bibêjin misilman, kesayetî yên êzidî, alî kî bêhtir hazir bû? Kî yanî ew ê navdar kî bûn tê de? Bi rastî ê dinî tiştekî pirî xweş ku ez dikarim ji te re bibêjim komele û partî û kesên serbixwe ji her çar parçeyê Kurdistanê hazir bûn û hemû jî rêzdar kesên navdar bûn di Kurdistanê tevayî de yanî bi rastî li alî Kurdên misilman Doktor Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî hazir bû, li alî Kurdên me yên Êzidî Doktor Eskerê Bûyîk hazir bû, Bengeha Laleş ji alî Êzîdiyan de hazir bû, Yeketiya Nivîskar û rojnamevanên Kurdistana Sûriyê hazir bûn, Encûmena Êzîdî yên Sûriyê hazir bûn. Ji ber em zanin bi rastî dixwazî mijara diyaloga olan mijareke hesas e yanî ji ber wê tu nikanî dawetnaman bi rengekî giştî vekirî bêlnî dibê yanî kesên werin ku bi kêmanî baweriya wan bi diyalogê bi diyaloge hebe yanî bi kêmanî baweriya wana bi guftugo û danûstandinê hebe bi kêmanî baweriya wana ku em bi hevdira di welatekî ne divê em jiyaneke hevbeş bi hevdira derbas bikin. Ji ber wê wek dibêjin hilbijartinên şexsiyatan li ser vî esasî bû û em ê wek te jî anî ziman em ê dirêj bikin wek merhelayekê hetanî sala dawiya sala 2023yan em hêvîdar in ku em Berê mamoste Mehmûd nerîna te zelal bû û helwesta te jî gihîşt em hêviya serkeftinê ji we re dixwazin. Bi rastî jî tiştekî balkêş e diyalog di navbêna Kurdên misilman û êzdî de eger bi ser keve wê baş be ji bo Kurdan bi giştî. Spas parêzer Mehmûd Kalot ji Kolna Almanyayê me re bûyî ji bo van zanyariyan.